Ne bi tenê raçête tên danîn bi destê nûjdaran. Ev firoşgeh tê nasîn li bajarokê Girkê Legê bi firoştina pel û giyayê erebî boyî saxlemiyê. Her wiha bi hatina cejna Remezanê kirîna biharat û derman li navxistina şîraniyan yên li mala amade dibin boyî cejnê tên kirîn bi şîweyekî bêtir. Gelek ji me re em eglebê bedaetê me ji Helebê Şamê ye. Astengî pêr çê dibe heta digihê me. Gelek bedaetê me heye el egleb qut dibe. Em hesabê xwe ihtiyatê xwe dikin. Em gelek cara em min nebê bedaet. Em vê çi dikin? Em kemiya zêde ji xwe re qewîtî dikin. Em Kurdistanê qewîtî dikin. Em li vî aliyê Şamê û Helebê qewîtî dikin. El egleb tewab lin, şixulê Helebê û Şamê tewab lin. Ji ber em perê Sûrî dikirin. Em perê Sûrî dikirin, em perê Sûrî difiroşin. Niha el egleb wextê em ji Kurdistanê talebe dikin, pera imla wana dolar a, ser me dikelifî hîn bêhtir. Jêderên giyayên sexlemiyê wek vî firoşkarî diyar dikir ji Îran û Misir û Helebê tên. Lê diyar bû tewabil bêhtir daxwaziya şêniyên Ereb bûn ji Kurd e. Weke eşaba, eşabê me jî el egleb Şamê tên, gelek jê ji Îranê tê. Teban bi rêya Şamê û Helebê. Em ji ber mualecata gelek eşab cem me hene, em didine xelkê ji bo xatirê bedêla tibbil bedîl. Û tewabil eglebê wana xelkê me yê Ereb dibin, bêhtir tewabla îhtîmamê bi tewabla dikin. Darçîn û kuzbera, zencebîl û reşreşk û kuncî û dermanên tûj û hin meterliyên din tên xwestin bi hatina cejnan de, di hatina cejnan de. بالنسبة للمواد المطلوبة يعني خاصة بهالفترة كوننا مقبلين على العيد. Derbarê kerestên pêwîst bi taybet ku cejn nîzîk bûye, gûza Hindistanê, kakaw, darçîn, reşreşk û zencebîl. Ev kerestên pêwîst ji bo amadekirina şîrîniyên cejnê weke kulîçe, bîtîfor, beskuît li gorî dabûnerîtin li navçeya me hene. حسب العادات يعني الموجودة بمنطقتنا هون نحن يعني. Piştî vê bilindbûna bêeqlane li buhayê dermanan hin milet berê xwe didan nûjdarin veguhêz. Her wiha bilindbûna nirxên şîraniyan li bazirganiyan dihişt kirîna tewabilan bêtir bibe. Berzan Hisên Girkê Legê, Ark.